Li Amedê li baxçeyên Hevserê bi sedan donum baxçeyên darên tuya hene. Amed bi tuyên xwe yê reş navdar e. Bi Tirkî jêra dibêjin qara hubir. Meha Gulanê dema hilweşandina tuyan e. Her wisa nîşaneya destpêka havînê ye. Ev kevneşopî a hilweşandina darên tuyê hin dabûye. Lê platforma ku navê xwe daniye Hewildana Stêrka Bakur ji bo tuyên li baxçeya ziyan nebin û kevneşopiya bav û kalan zindî bikin, roja yekşemê li baxçeyên Hevserê civiyan. Mirovekî ji xwe razî bi darê kişiye û ên dorê bi keviyên paçeyek mezin girtin. Xelkê deverê ji bo vê paçê mezin dibêjin hober. Zilamê ser darê guliyê dara tuyê hilweşand û tiyên gihîştî weşiyan ser hoberê. Ahmet, êderê dorê wî va bajara tev darê çiya pirin. Lê tewşê diçin. Me got bira tewşê neçin. Tewşê neçin em karê îro çi bikin? Îro ji bo wî me got em top bikin, em ji zarkê xwe re, ji kalûpîrê xwe re hişkin bela bikin. Em gavkî bavêjin hindî li dûme tıxa gav vere baş e. Ev seremonî berê li her malên li Amedê çêdibû ji ber ku xaniyên kevnariyên Amedê de li her hewşek dareka tuyê hebû. Helbet hebûna darê tuyê ne tenê ji bo fêkiya şîrîna hingivîn bû. Amed di dîrokê de bi hevrîşma xwe navdar bû. Wekî ku tê zanîn, kurmê hevrîşmê jî pelê dara tuyê dixwin. Heta sala 1940 li Amedê 276 malbat debara xwe bi hilberandina hevrîşmê dikirin. Ku hêjayê gotinê ye 205 malbat ên Ermenî û Suryanî bûn û di Yerevan Bostancî jî ji Ermeniyên Amedê ye. Ew jî bi vê kevneşopiyê mezin bûye. Yana dibêjin van qarehibir bêjin. Ev ê du kurmancî çi dibêjin nizanim du tewsan. Ew dibin ziyan dibin. Aciz got hevalê me ya bira ziyan nebe. Feqîrê me ye, fuqarê me ye, bira em weşînin dara dûtê ji wan ara bidin. Seba tişkî baş. Ambazo yo kampanya çeke o Gazi Mazker vad beri Matiope Serkeni kay Gadori kay Akhtiyarori Matiope Serkeni Zuakeni trapez ma ni fakir fakari bilakeni. Platforma Stêrka Bakur di gel zindîkirina vê kevneşopiyê dixwaze tuyekî kom dikin li zanîngeha Diclê li qadek ber tavê hişk bikin û bifroşin ji bo zarok û kalên Amedê yên ku hewceyê alîkariyê ne. Mirovên ku beşdarê vê çalakiyê jî bûn, piştî hilweşandina tuyan bi stranên Udî Yerevan bêhna xwe dan. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.